Em dibêjin dem baş gelî delala gelî hevala. Ev dewleta Tirkî û dewleta Amerîka û dewleta Rûsya û Ferensa û Brîtanya û Îran û hemû dewletê alemê û dinyayê dibêjin em dewlet in. Bes me nedîtiye dewlet Tiştê wa berevajî hevdû bûne. Yanî însanekî zarokek zarokeke ku ştexalîke xwe dibêjê, ştexaliyayî nabê didoya, ştexaliya xwe naqulibê. El esas agirbest îlan kiriye ne? Erdogan û Rûsya û Amerîka pê re agirbest îlan kiriye. Rast e me agirbest îlan kiriye manaya em jê bi hizûrtir in, em jê zanetir in, em jê fehmantir in. Lê çima Erdogan agirbest îlan nekiriye. Bi nav gotiye me agirbest îlan kiriye. Bes ev qa şehîdê me gotin û bê cenazet ne bi qesdê teyaran e. Ka ku dê agirbest îlan kiriye. Hema va mewqifê dewleta çi ye? Ev dewletê got bêjin me agirbest îlan kiriye. Lê ya li cem me ferq nîne. Eger em dibêjin Erdogan tu natirsê, tu natirsê were bi xwe ve û bi hevjîna xwe ve û bi kurê xwe ve û bi malbata xwe ve hemû xwe bi cil bikin şêxa newê neke esker û nebê va ez misilman im. Tu misilmanetî te dîn ji xwe şewan bi carekê re. Te teşwîha dîn dikê. Ew sofiyê xwe didin re xwî jî teşwîha dîn dikin keçam. Wilo dikin ji bo xatirê ku êdî em dînê xwe bikerihênin. Ew dînê ku şêx û mela û werin zaroka şeş rojî û şeş heyvî û heft heyvî li ber qesfa piç piç bibin û dayikê wa şehîd bibin dayikê ducanî şehîd bikevin qetqetî bibin me ew dîn navê me ew dîn navê heke ew dîndar in me wa jî navê me ew dînê wa jî navê lê em bêjin Erdogan Me zar te gotiye min agirbest îlan kiriye heger bira mewqifê te heye û bira tu dewletî û bi rastî jî te hey ji xwe heye û tu ne li qetlîama Kurda digerî te firmana Ermeniya rakir ev 103 sal sere derbas bû ji te re çû serî. Tu ji nû de dirabê firmana Kurda tu dirakê. Tu nema karê firmana Kurda rakê. Ev ne zemanê Ermeniya ye. Te Kurd û Ermenî bi hevdû qir kirin. Lê ema tu nikarê me bi xwe qir bikê. Tu bi wî navî tu ba bikê. Bi gereke tu wî navî dûbare nekê, tu nû nekê. Dibêjim ev qa qetlîam çê kirine, ez ne şirîkê vê qetlîama ku çêbûye. Sîwasê hebû, Gênco hebû, Palo hebû, Dêrsim hebû. Ev qa qetlîam tirka ji me re çêkiriye. Temam. Bera vê bisekinênê, bera ji xwe vî tiştî dûbare nekê. Û em dibêjin ew dibêje mentîqa amin. Ya me mentîqa amin navê em amin in. Em di mentîqa xwe de ne. Em bi xwe ve, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi ermenê xwe, bi siryanê xwe, bi kildanê xwe, bi aşûrê xwe parîk nan hebê em li hevdû leva dikin, em didin hevdû û bi rihekî em hicûmî ser şehîdê hevdû dikin, ser cenazetê hevdû dikin, em hevdû diparêzin. Evê got tu bênê nav me kî ne? Tê me ji erda me derxê, tê hinka bênê gunehin koçber in. Koçberê got koçber in di nav te de Wan gundê wa hene, malê wa hene, cihê wa hene. Wer gundê wa ji war biselhî, malê wa ji war biselhî û wa li welatê wa vegerêne. Tu Sûrî li hevdu werin, wa li welatê wa vegerê. Em ne man'ê keskî ne. Bes ne DAIŞ te bir nav xwe û te soz bi wa re daye, tê DAIŞa vegerêne nav me. Ew DAIŞ çênabin, kuliyên jî çênabin di nav me de. Û em ji malê xwe, ji cih û warê xwe dernakevin. Avayê her roj nîne. Em heşt şehîda û bê cenaze tên û hemû bi qesfê tey teyara diçin. Hey Xwedê mala te li mîratê bigerêne. Ma tu dawa çi li vî şebî dikê? Hey Xwedê li te xê înşaellah. Xwedê bike kurê te jî li ber te biferfitê û jina te jî li ber te biferfitê bi qesfîna. Ji bo ku dilê te bişewtê tu fêm bikê bê ka mecere çilo ne. Tu mecera ji vî miletî re çê dikê, tu koçber dikê, tu mihacir dikê. Ka te ji bo wa çi kiriye? Tê ji bo hineka bikê bi derewa. DAIŞ in, yaxî DAIŞ li cem te çêbûna, li cem Îranê çêbûna, herin wa çareser bikin, di nav xwe de çareser bikin. Îşê me ji we nîne. Ema hicûmî nav me neke, bes qetlîama ji zarokê me re çêbike. Xwedê em hemû jî kê xwe di malê xwe de û em xwe bi te de bifecirênin û ehda Xwedê em erda xwe naberdin. Em mentîqa amin li cem me nîne, nîne. Mentîqa amin ya me ye ku em tê de ne. Em vê tenê dixwazin, tişkê dîtir naxwazin. Em dibêjin qesbê teyara bisekinîne. Hema sîng bi sîng eskerê xwe bêne DAIŞ'ê gote li nav xwe de xwedî kirine çi Cebhete Nesra be ye çi ê çi bin. Wa bêne em texsîr nakin. Me negotiye te newêne. Heke bi rastî tu wilo dibêjî. Got me erda xwe bi dev te ve berda hingî heqê te heye. Û me neba kiriye te. Em jî koçber in. Koçber in di axa xwe de ne. Nexwe berî 200 salî te gotibane hûn koçber in kengî bê me xanî ji xwe re ava nedikirin, me erd ji xwe re nedigirtin, me weke gotî sînorê neqeba me te. Çima hingî sînor danîn? Çima hingî we sînor danî neqeba xwe û Sûrî de? Vê cedmînê ew Sûrî ber ji hevdu safî bibin. Sûrî jî pîlanê Sûrî tîfaqî Adana hîn ev tîfaqî ser serê me çêkirine. Hê tîfaqî vay Adana ji hevdû neketine. Em jî bi vê zanin. Bes ê tîfaqiya ser serê me çêkin Xwedê em ne Kurdê berê ne. Em bi rastî dibêjin em ne Kurdê berê ne û me ev qa xwîn daye bi heda Xwedê bê em ne ji axa xwe divegerin û ne em ji dûv xwîna xwe divegerin û serê we hemû sax û Erdogan çi dibêjê ber bêjê çi jî dikê bere bikê. Bes ber teyara bisekinê heger ne cebane heger ne tirsoneke û dibêjê ez dewlet im. Heger dewlet bê ber mewqifekî wê hebê bes e ya. Dewlet divê mewqifê we hebê. Wextê tiştek got çê nabe got wî tiştî careke dî tir dubare bike. Ji fedîbûna ne ez dibêjim zarokek bê got bêje bê wellehî ez filan tiştî nema dikim nema dike bê ya min soz da ez nema dikim. Bes Erdogan tu dibêjî ez nakim û bi derewa tu rabê teyara dirakê ser milet. Feqîr, bêrî, di xewa xwe de, li malê xwe, nav zarokê xwe de, tu wa qesbê teyara ji wa re çêdikê ji bo çi? Tê mentîqa a min li ku dê çêbikê? Û saeta we jî xweş keça min û dev ji ey axa xwe naberdin û ji axa xwe dernakevin. Ku rezirave jî ber di wir re biqetê lê hema Erdogan got ne ceban bê ber teyara bisekinînî û ji bavê xwe de bê mineta. Bere weke zemanê berê berê. Wextê digot tekbîr Allahu Ekber ew ji xwe ji nav wî derketiye. Ewî ev dîn teşwîh kiriye. Wê dewleta Osmanlî em dewleta Osmanlî navin em wê dikerihênin. Em dewleta Osmanlî navin bavo. Dewleta me dewleta misilmana ya îslamê ye. Ya îslam bê wele çi bê. Evî hiş got dîn li ber çavê me reş bû. Kî dibê bere bibê lê em dêjin dewletê ecnebiya jî. Wijdan û demîrê xwe û dînê xwe nefiroşin û nebê mê Kurda ji xwe re bikin lîstok. Em ê Kurda ji xwe re bikin qurbanî, em ji bo em ji hevdû safî bibin. Xwedê hûn ji hev safî nabin. Xwedê heta me safî nekin ew ji hevdû safî nebûn. Xwedê bi Xwedê bi Xwedê got qîma xwe bênin, karin xîlala sê roja qediya Kurd nalo di rojekê de qediya Kurdî çareser bikin. Yanî me dawa erdê bavê kesî nekiriye. Em neçûne dewletê kesî me parçe nekirine û me tu welat jî parçe nekirine. Mafekî me heye, zimanê me heye, kultura me heye, em vê dixwazin bes qetlîam nema ji me re çê bibin, me tiştekî dî tiştê dewleta nexwestiye. Ew ji heqê me ye ya, ji heqê me ye. Însanek karê kirasekî ji me kê û kirasekî reş li me kê na welleh em qebûl nakin. Û em nakin û em nakin jî zarokê me hene û saeta we teva xweş.